Yezelaza keze jêzê, yezelaza şozorêzê, yezelaza keze jêzê, bîz nezerêzêt, keze nazalêzê, pazay te zexm bîz diyaza, meze çezen cuzurêzêt, pîzwaza jazayêzêt hezey, keze jêzê û şozorêzê hezer duzumezeyêzêt hezey. Ewe min got bînerêt kenalê Paytext Media, em nûke yê li nav pîwaza û zîraet li gundê Bedrîkê ser bi nahiya Giresên. Me gelek cûrêt pîwazayêt hey, pîwazêt keş û pîwazêt sor. Ew ê ting destê min de dibînin, ne gundore ne cimat, xelet tê negehin, ew e pîwazêt menteqa me ne. Menteqa me menteqeke zêrîn e bo felahetê jî taybetî, felaheta wê ye fol fol e. Zor sipas bo Xwedê ku ew sala zor zor baran hatin û yanî felahet zor saqit bî li gele ciya û gele erda felaheta me hîç şêweyekî saqit nebî. Sipas bo Xwedê se'ra wan jî gele geleke baş e. Belê zor zor se'ra wan jî ye baş e û yanî felah li se'rê razî ne. Kes lê xisar nebiye fayde ye. Yeza laza keze jêzê, yeza laza keze jêzê, wezer reze keze jêzê. Cemaet, yalla kejê, yalla kejê, cemaet. Pîwazên me yê xwarina malê ne, yê xwarina met'ema ne, yê dolma ne, yê hemû tiştan e. It şirîn wekî şekrê. Bixwin, tam ken, tama wê ji dewên gunaş te derê. Kejê sorê jî bû me bêje. Yeza laza keze jêzê, yeza laza şozorêzê, yeza laza keze jêzê, yeza laza şozorêzê bes cima daxwaza lêborînê dikem. Yala kejê û yala sorê em ê dibêjin bes her du het kejin. Cêdaxê ye yê sor lêre nîne. Me yê sor jî yê hey. Bes cê em lê yê sor nîne bes yê dikejin. Çawê hingo maçî diken cemaet. Duaya bo hemû felaha biken. Xwedê bereketê powê tê û Rebbil Alemîn rizqê hemiya zêde biketin, taybetî jî yê felaha û se'ra wan jî giran biket.